Li Cûlemergê çêkirina anketan hat qedexe kirin. Hûn ê bêjin çi eleqe? Eleqeya wê ez nizanim, ji walîtî bipirsin. Bifikirin hûn li Cûlemergê hûn kompanyayekî tîcarî ne, bazirganî ne, hûn dixwazin li ser kompanya xwe anketan çêbikin, lê walîtî destûrê nade. Ji bo kengê ji bo 10 rojan. Îro ev biryar hat girtin. Hûn dikarin anketan çêkin. Hûn anketan çêkin wê çi be, wê çi zirar hebe, wê çi zirarê ewlehiyê û êdewletê hebe. Bersivavan di destê walî de ye. Walî îro li gel qedexekirina hemû çalakiyan çêkirina anketan jî qedexe kir. Tiştekî gelekî basî çêkirina anketan. Sedem çi bû? Sedem serê sibê hevşaredarê Cûlemergê Mehmet Sıddık Akış hatin çavkirin. Çima gotin 10 sal berê dozek derbarê wî de hatiye vekirin, ji ber vê dozê hatiye binçavkirin. Ê baş e ev 10 sal e çima nehatibû binçavkirin ku îro hat binçavkirin? Zilam ket hilbijartinê, di hilbijartinê de wekî hevşaredar hat hilbijartin, berî hilbijartinê hemû dosyayê xwe pêşkêşî YSK yani Lijneya Bilind a hilbijartinê kiribû, YSK jî ji bo ku bikeve hilbijartinê ew qebûl kiribû. Ger problemek heba, YSK çima ew qebûl kir û îro çima hat binçavkirin? Baş e, em bêjin hat binçavkirin. Çima kayyum dişînin ser şaredariyê? Tamam hat binçavkirin, doza wî dewam dike, lê ceza nexwariye. Kesî ku ceza nexwaribe li gor zagonên Tirkiyeyê, ew kes masûm e, dikare şaredarî birêve bibe. Çima kayyumê dişînin ser şaredariyê? Gelo jî gelê Cûlemergê re dibêjin hûn nikarin xwe birêve bibin. Mînakên din hene li Tirkiyeyê, mehûnî berê di meha Avrêlê yani Nîsanê de şaredarê navçeya Kepezê a Antalyayê hat girtin. Piştî hat girtin kayyum neşandin ser şaredariya Kepezê. Meclisa Kepezê ji nav xwe kesekî din wekî wekîlê şaredar hilbijart. Welew ku em bêjin sûcê şaredarê Cûlemergê hebe jî ku hêtune ye, dadgeh jî vê dibêje vê çaxê tu çima kayyumê dişînî bila ji nav şaredarî ji nav endamên meclisê bila ew ji xwe yekê hilbijêrin. Rewş ev e, li Cûlemergê îro kayyum çû destanî ser şaredariya Cûlemergê ku di destê Dem Partî de bû.